Navê min Rozelîn Omar e. Ez koçberê em koçberê Efrînê ne. Ber ku em ji teref hetê berxwedaniyê dikin her roj her tehdîdat ji me re tên qezîfe tên ber ku tehdîd dibînin. Tehdîdata çi qo bidin û der bikin em berxwedaniyê dikin ber ku em vegera Efrînê em pir hêvî vegera Efrînê çi êriş were çi der bike em li piş quweta xwe eskerî ne. Em wek jinê Kurd Em berxwedaniyê dikin, fikr û felsefa Rêber Apo em ti cara çe nakin, bi fikr û felsefa Rêber Apo em perwerde bîne, ber ku em wek jin em îrada me pir mekine, çi her roje ne, çi êriş were, çi der were em ê berxwedaniyê bikin. Navê min Sedîqa Beker e, em ji koçberê Efrînê ne. Niha jî em şehba heyata xwe, jiyana xwe derbas dikin. Em jî vi derên li şehba. Em ê ber xwe bidin. Ji ber ku Efrîna me dagirkirî ye, ji bin siyê çete û dijminê Tirka ye. Em ê li vê derê ber xwe bidin. Heta kêlîkê dayî heye em ê ber xwe bidin. Çiqa tehdîda mesela şer were ser me, çiqa yanî şerê xwe ser me zîde bike em ê ber xwe bidin. Wek milet, mileta Efrîn û Şehba em ê ber xwe bidin heyanî Efrînê me vedigere, rizgar dibe. Em ê jî îradê me naşke her tim ê quwet be. Çete dijmin çiqas şerê xwe xurt bike em ê jî li hemberî wê îradê xwe xurt bikin. Em ê şerê xwe berdewam bikin heyanî kêliyê dawiyê û em înşallah pê xetê şehîdan na venagerin û pê fikrê seroketiyê em ê bimeşin heyanî em digihînin heqê xwe wek Kurd û wek miletê Efrîn em vedigerin Efrînê xwe. Navê me Leyla Elî ye. Zaten em jinên Efrînê ne, em jinên Kurd ne. Em li vir bî em heft sal ne em berxwe didin. Tedî em berxwedanê dikin li hember dagirker. Zaten tedî yanî heya naka dest ji me bernade. Vê miletî sivîl yanî çi jê dixwaze? Ne esker cem ne tişt cem heye miletî sivîl yanî berxwe dide. Em wek ke her rojane jî êrîşî vir dike top û tivingî xwe jî ser vê miletî sivîl dike. Zarok dehiyê diherin, jin dehiyê diherin. Em jî em jî dibin em vê vê êrîşê jî em şermezar dikin, em lanet dikin û em dibîn Ka mafê mirova li hember vê tiştî, ka dewletî netewî li hember vê tiştî biskine û em em li vir em goçber bîne, em li vir goçber bîne em ê ber xwe bidin û heta dawiyê em ê li ber xwe bidin û ji bo wî em vegerin ser axê xwe û ji bo wî azadî Rêber Apo.